Ji Musil rêz û silav. Nîva wêraniyên vî bajarî bi poster û flîksên kandîdên layenên siyasî hatine paçinîn û hindakirin. Li vêre û di germeya bangeşê de em ji kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê bo Encûmenê Parêzgeha Neynewa pirsyar dikin ku ew bi rêka kar û proje û planên xwe bo Musila dahatî çi dikin ku van wêraniyên pişt van flîksa di ketwarî de çareser bikin. Di gel min de kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê Hazim Şingalî heye. Tu gelek bi xêr beyî mamosta. Ender bî ser çi. Eger tu zêdetir xwe aşnayî dengderên xwe bikê, zêdetir xwe ji bo wan bidê naskirin jî. Hazim Mihemed Şingalî, Berê Niyaz Babê Heval, Ez bi xwe ji xelkê Şingalê me, gundê Rembûsî me. Me xwe terşîh kire ser qayma a partî, Îrade û Teaxî, jimara wê 197 e, li teselsula min 11 ye. Em dê xizmeta xelkê xwe kin, taybet bo xelkê Şingalê û emûm ji xelkê Mîsil hemî re înşallah. Baş e. Tu yek ji wan kandîdayê ku hêşta nuke jî di awarebûnê de, piştî neh salan, kar û projeyên we dê çi bin? Renge kes hindeyê Şingaliyan Rewşa jiyara wan, nexweşiyên wan, derdeseriyên awareyiya hinde sala nezanitin. Projeyên we bi taybet ji bo vegerê, avedaniya Şingarê, qerebûya Şingariyan, mafên wan, vegerana bêjin aramiya caran dê çi bin? Me zehmeteka zor dîte wekû xelkê Şingalê. Li wextê di salê di heftîha û heştîha wan de bin zulmê û zoriyê de bûn. 2003 piştî rejîm şikest elhemdullah me başiyek aramiyek me dît heta hedekî. Dû re 2014 DAIŞ hat. DAIŞ hema Şingal wêran kir, nehêla. Mujteme jêk vekir. Hatine Kurdistanê. Kurdistanê jî li bin van xîveta de ne. Me xelkê Şingalê wekû xelkê Şingalê me digot îhtîmal em heyvekê bimînin, du heyva, salekê. Xwedê hindek ji me Digotin serê çiyayê hîm ne me çiya nequlibandibû min dibêjin şemal û qiblet digotin em ê em ê zivirin hema em hewa xelas em dê çine şingala xwe de. Vêca va bû neh sal û tiştekî dirêj bû. Li van xîveta de li zivistanê li ber vê cemedê li havînê li ber vê germê zehmeteka zêde dibêhnine. Vêca me li ber e îşallah em xizmeteka wan bikin. Erebî dibêje medel beîd û medel qerîb. Medel qerîb me heye Em dê xizmeta xelkê xwe yê aware kin li van bin çadira jî de û derveyî çadira jî me hindek hene li van kavila de kirêdar ne me li ber em Çi cure xizmetek? Projeyên we çi ne bo xizmetkirina wan? Xwedê vê gavê hikûmeta Iraqê hema çi alîkariyê di van aware nehêla, ne erzaq da, ne gaz da vê salê xaseten. Niha hinkê li vê zivistanê de heta vê gavê êk litir tewzî nekirine li ser wan. Me wekû bîtaqa wetanî pê dibêjin. Bîtaqa wetanî me nîne. Wextê bîtaqa wetanî te nebê te neşê cewaz seferê xwe jî derêxî. Îhtîmala 500 600 hezarî xera bike heta çê Şingalê bîtaqa xwe ya wetanî çêke û bê û ew jî sira û wasite û ew heta durist bê. Bije me li ber em xizmeta wan bikin li erzaq û înanê, li xedematê di wan ê besît ê sanehî ne tiştekî bi zehmet naxwazine. Bîtaqa wetanî ya min ji wan re bînin li nav çadirê di wan de ji wan re çêkin. Eva nêzîng e. Bes a dûr tiştê heke em çûn wêrê em dê telba tewîzata kin. Heke me tewîzat wergirtin dê Şingal ava bê. Heke Şingal ava bû înşallah dê xelkê me bi sanehî dê zivirê. Tu bû maweyê çend sala di encûmenê qezaya Beaş de jî te kar kiriye, tu dest bi kar bûyî. Renge tu rewşa wê deverê ji başî dizane. Projeyên we, palpiştiyên we weko parêzgeha Neynewa bo wê qezayê û sinûrê wê, xizmetguzariyên wê, çi kêmasiyên wê hene bêne pirkirin çi ye? Reb Xwedê wextê 2013 ez bûm encûmenê qeza Beac, me dewam kir li wêrê. Me mîzaniyek hebû wekû Beac. Bes me nahiya Gir'izêr heye tabi'ê qeza Beac bi nifûs û hecmê xwe gewretir e ji merkezê qezayê. Rêk hebûn, av hebû, medrese hebû, merakisê sihî hebû, me de'meke dikirin heta hedekî. Ew jî mîzaniyeke kêm didanin me. Bes ba baş bû, me xizmeteke xelkê xwe dikirin. Yanî hingê ji ev needaletî hebî ya ku hîn behs dikin ku vê gavê heye? Needaletî heta vê gavê jî heye û ev e. Dê çi kin da wê needaletiyê nehêlin? Xwedê min dê Dê şerê xwe kin bes heqê xwe bistînin. Me çi heqê xelkê navê bes me heqê menteqa xwe divê em wê menteqê ava kin. Me heqê xelkê navê ji wan bistînim bes min heqê xwe nadim wan. Ez dê şerekî kem heta ez wî heqî bistînim. Baş e, wî demê endamên encûmenê bêjin parêzgeha Neynewa, xelkê Beaç, Bilîc, Dewrober, Şingalê bi giştî tê de hebîn yan ne? Belê. Belê me me şeş kurdê xelkê Beaç, xelkê nahiya Gir'izêr bûn û yê di ne erebê dorûberê eşaîrê menteqa Beaç hemî bûn. Baş e. Xelk ji çaverêyê we ye ku eger hûn cihê baweriya wan bin derçûn xizmetên mayî zêdetir bikin. Ew heft salên we têbînî kirine belku hemiya bikin proje. Te çi peyamek, çi daxwaziyek ji dengderên xwe heye ku Ez daxwaziyê ji xelkê xwe yê Şingalê dikim û ne be Şingal taybet me xelkê xwe yê Kurd ê yê Şingalê û Beac û wê rexê hemî belkî em heqê wan bistînin roja dengdanê çin ser sindoqê û spêdê zî çin bila heqê xwe nedin kesekî di û vê gavê li dest wan de ye qerar li destê wan de ye çin dengê xwe bidin ber bijêrê xwe û ez daxwaziyê ji Rebbê xwe jî dikim heçê misleh bê heçê xêrek xelkê xelkê tê de hebê ew bi ser bikeve ne şert ez bi ser bikevim bes el muhîm heçê xêr pê re hebê ew bi ser bikeve. Gelek spas. Hazim Şingalî kandîdê Partiya Demokrata Kurdistanê bû Encûmenê Parêzgeha Mûsil ku tu digel me dayî spas bo vê derfetê jî. Belê bînerên hêja û xweştivî helbet rewşa nalebara Şingaliyan berdewamî heye. Kandîdên Partiya Demokrata Kurdistanê ku bi xwe xelkê Şingalê ne jî, soz bi dengderên xwe bi Şingaliya din ku li Encûmenê Parêzgehê bi cidî xizmeta wan bikin. Bi vî awayî dîdara me bi dawî bû ji Mûsilê heta dîdareka dî bimînin şad.